وەک پێلێکە لە دەریایê zevî dane berxwe û her diçin belav dibin. Li navçeyên Cizîr û Hezexê yên parêzgeha Şirnexê ya Bakurê Kurdistanê bi destpêkirina hewaya germ kurmên qaçê zêde bûne û zerarê didin zeviyên çandiniyê. Bak yeni şeyden çıkmışlar ha bak. Alîkarê Rêveberiya Çandinî û Daristanê ya parêzgehê Hurşîd Acar amacebeyekê dide ji ber ku 3 salên hişkesaliyeke dijwar heye, îsal kurm zêdetir bûne û zûtir derketine holê. Dediğimiz çayır tırtılı popülasyonu. Ev kurmên ku em ji wan re dibêjin kurmên qaçê li gor salên borî îsal zûtir derketin. Dema hindik bin zerara wan nîne, lê li giştî herêmê zêde bûne. Bi taybet ji ber hişkesaliyê giya şîn nabe û kurm jî ji bo xwarinê tên zeviyên çandiniyê. Nîştecihê gundê Şêx Hesen ser bi navçeya Hezexê dibêje carayeke mîne ku rûbirûyî kurmên Hewqasî zêde bûne û li gundê wan kurman qadeke nêzîka 30 kilometreyî dane berxwe. Bir haftadır köyümüzde bir tırtıl istilası var. Nêzîkî hefteyeke kurm bûne bela gundê me bi derfeta xwe zeviyên çandî derman kirin. Lê carekê din kurm ji cihekî din hatin nav zeviyê. Em nikarin çareser bikin. Bununla başa çıkamıyoruz köylü olarak. Li gor zanyariyên Rêveberiya Çandinî û Daristanê ya Şirnexê bi armanca lêkolîn û dermankirina kurman, tîmên girêdayê Rêveberiya Enstitûya Rûbirûbûna Çandiniyê ya Amedê çûne her du navçeyan. Tîmên kar derbarê dermanên bên bikaranîn û tedbîrên bê wergirtin de zanyariyan didin da ku zeviyên hene zerareke zêde nebînin.